Belê temaşevan hêja ji bo gotûbêjiyeke bêhtir û ronahîxistinek bêhtir li ser şoreşa Sûriyê ku îro heşt sal bi ser re derbas dibin. Me mêvandariya mamoste Nesreddîn Ehmê çalakvanê siyasî û mamoste Ehmedê Mûsê şirovekarê siyasî di rêya Skype ve kiriye û herwiha mamoste Arif Hebeş çalakvanê siyasî li stûdyoyê mêvanê min e. Mamoste Nesredîn zê ji cem te dest pê bikim eger tu behsa sedemên destpêkirina şoreşa Sûriyê çi bûn? Bi nerîna te dem guncaw bû ji wê şoreşê yan jî şoreşek em bêjin çirûska wê dest pê kir bê ku amadekarî jê re werine kirin? Weke xuya ye kêşeyeke teknîkî li gel mamoste Nesredîn Ehmê heye berê xwe bidime mamoste Ehmedê Mûsê. Mamoste Ehmed heman pirs ku me arasteyê mamoste Nesredîn kir, Sedemên destpêkirina şoreşa Sûriyê li dijî rejêma Esed çi bûn? Xelk ango gelê Sûriyê bi giştî çi amadekarî ji wê şoreşê re kiribûn yan jî şoreşek bû dest pê kir bê ku tu amadekarî ji tu aliyekî jê re wernekirin? Di pêşê de êvara te û temaşevanê te û guhdarê te xweş spas xweştir. Wextê ku mero dibe şoreşa Sûriyê tê bîra me şoreşa me 2004 me digo qey wê şoreşa me Sûriyê li ser sika wê bimeşe û bigihe dawî û raji vê rejîma gemar a li ser serê wê na beşar e. Mixabin newlo derket yanî gelek sedemê wê hene. Çima çêbû û çima bi ser nakeve. Yanî sedemê gi çima çêbû. Rejîma Be'es ser serê wê Hafzil Esedê meqbûr û anha layîna nêzî 45 sala di ser dilê xelkê diman. Rihê xelkê û bavê xelkê stendin, efru'ê emnî tedexul di jiyana wa tev da dikir, gi te basta ku ji xwe re tanî, Te dixwest ku tu li sûkê kar biki, te be kere li ser bifirota, te te erebokik dendika vekira di wî ba hersî fir'e ji te razî ba got te yanî bêvila xwe dixistin hemû tiştî di. Te nikarîbû jiyanek wilo bi bi bayê bi oksîjenek azadî tu bijiya bê gi tedexula yanî Emnê Sûrî di jiyana te de heba û di mala te de û dikana te de û di di devera ku tu lê kar diki heta ku tu ew. Yanî bi serê 40 sal, 45 sal li ser hevdû bû defterek li ba miletê Sûrî nema karîbû tişkî bike ille bêbaq û di wecê vî rejîmê de biteqe. Ew jî ne teqiya wilo bi rehetî gi berî wêna ne li Tûnis ba û ne li Misrê ba û ne li Yemenê ba û ne li Lîbya ba heya tirêna azadiyê xwest bigihê cem e lê ew tirên giya cem e û Lê ew tirên me'el esef ji sewre bû ser we. Mixabin yanî. Di baweriya min de xelk di wecê vê rejîmê teqiyan beş bo gi desthiladariya we qundera yanî ez naxwazim vê gotinê bêjim gi rajin qundera emin ser hustê xwe. Miletê Sûrî ji vê bi ecî bûn. Ev yek a didwa gi pir muhim e sedema didwa. Gi zilamik hey navî Ramî Mexlûfê û çendek derdora îna. Ew bi tena xwe Perê sê ribê Sûrî di bêrîka wî de. Yanî fesad. Ne tenê fesad, nehbil am. Em jê re dibên nehbil am. Yanî perê Sûrî di bêrîka çend heba de yî. Û Sûrî birçî bûbûn. Ro bi ro birçî bûbûn. Em wek Kurd ji me re lazim bû ev şoreş e. Ji me re lazim e ev rejîm rabe ev gelekî e. Mamoste Ehmed berê ez derbasî Mijara Kurdî bim aliyê Kurdî şoreşê çawa navçeyên Kurdistanî girtin? Ez ê berê xwe bidime cem mamoste Nesredîn Ehmê û pirsekê jê bikim ku wî wextî li gor zanyariyê min li Şama paytexta Sûriyê bû. Mamoste Nesredîn, şoreşa Sûriyê çawa ji Der'ayê berev Şamê ango Şam jî li xwe girt, karvedana xelkê çi bû li hember we rûdawên ku li Der'a dirust dibû, Rijêma Esed çawa karvedan li hember xwenîşandanan kir? Silav û rêz ji we teva re. Deng baş e birayê Zinar. Gelek baş e mamoste kerem ka. Şoreş wek hûn zanin pê yanî pirê wê dibê ji Der'a dest pê kirî ew bi xwe ne ji Der'a dest pê kirî. Şoreşa Sûrî ji paytexta Sûriyê dest pê kirî, ji Şamê dest pê kirî. Berî heşt sala wek îro li cem Camia Hemêdiyê bû, wek sibe li cem Wîzara ji derve bû. Em wek çar pênc Kurd tê de hazir bûn. Wek Çerkesî tê de hazir bûn, wek Elewiya tê de hazir bûn. Ema ne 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 Sinnî tenê bûn. Yanî wek te dît berê şoreşê din bi aliyê dibê Sunî û ji wê derê li Sûrî tevî bela bû. Belê. Baş e mamoste Nesredîn şoreşeke bi vî rengî çawa bê amadekarî jê he jê re werine kirin, dest pê kir li hember rijêmeke ku bêhtir ji 40 salî desthilatdariya Sûriyê di destê wê de ye. Dan û sandê di navbera xorta teva de hebû li paytexta Sûriyê û bi rastî berî wêna ji te dît li Misirê û li bajarên Ereba dest pê bû. Êm em wek Kurd em amade bûn ji ber cem me tiştekî hesan bû, normal bû ku em dakevin kolana. Te dît 2002 di wadê wek Partiya Yekitî li cem li berlemanê derketin li paytexta Sûriyê û piştî wêna li cem wîzaretê û cem dadgehê û cem mehkemeya dewlê û dehê xortê me hatin girtin. Li cem me tiştekî normal bû. Wek kontakekê niqaba me û xortê Ereb di çêbû li paytextê û em me soz da û em derketin yanî em em yanî me me digot çi? Me digot sê meh in, çar meh in ev rejîma han wê bikeve. Lê mixabin wek rêxistin Kurd û Ereb tevlî nebûn û gava ku tevlê jî bûn tehda wa ji fêda wa bêhtir çêbû mixabin. Belê. Mamoste Ereb Zebrix bidime cem te. Şoreşa Sûriyê di wî serdemeyî de çi wateyek dide? Dema ku dest pê kir wateya şoreşê dide yan jî bi tenê xwenîşandan bûn pişt re dirêj kir, berdewamî pê hate dan û pêş ket û bû xwenîşandan. Destpêkê silav ji te û mîvanê te jî cara. Gelek spas. Diman şoreşa Sûriyê ne bi şoreş bi xwe wexta wê muheded tine, zane? Belê. Diva şoreşa Sûriyê halek îctîmaî bî bêtir siyasî bî. Di Sûriyê de dest hukmê Be'es 40 50 salî hukum kir, fesadkê exlaqî, îctîmaî kiribû Sûriyê. Yê dima sîqet nêştibû, dewletê la qanûn çêkiribû, reşwet bû, mehsûbiyat bûn, yanî qanûn nemabû li Sûriyê. Yanî Sûriyê milet bêxwedî mabû. Bes te xeletî dikir em muhasebe dikirin, ne mehkeme û ne halatin siyasî hebûn em li vê re teamul dikirin. Tu cara te nedî qedir da kutlekê, însanekî wero yanî teamul ver wekû însan. Teamul ver dikir tu emir ji te re heye gerek tu wilo bikî bîle nîqaş. Halat îctîmaî bî ku milet yanî ez nas bikî ez kî me, ez milet im, ez însan im. Teamula hukm nîzama Sûriyê bi miletê xwe re. Yanî em karin bêjin şoreşeke civakî bû mamoste? Civakî bû ji ji mumaresetê emin û nîzamê li ser miletê xwe milet tune kiribû. Bes ser bişuxul eger wasata te nebe tê bes nanê her dûra firnê biskê nan bixwe û bes. Wasê te hebe, mehsûbiyetê te hebin tê zengîn jî bibe. Sû halet Sûriyê wilo bîbê. Xastin piştî Sûriyê ket mehwerê Îttîhad Sovyetî çû ket mehwerek li dinyayê çêbû. Wed'ê îqtîsadê gewirîn bê dîrase. Ka civaka me çi wed'ê îqtîsadê dixwazî em bihewilin ji mehwerê îştîrakî çû mehwerekî din. Miletê Sûriyê tê de tişten çêbî fahiş çêbû. Gelek miletê Sûriyê feqîr hebû li ber lingan de dibû. Rişwet û fesad û mehsûbiyet Sûriyê de ji nûdî de heyanî 2010 yanî tişten çêdibû fahiş bi Sûriyê de. Baş. Mamoste Ehmed weke Mamoste Ereb dibêje şoreşeke civakî bû destpêkê. Bi nerîna te eger şoreş ango rijêma Esed li ser desthilatê me be ne baştir bû ji wêrankariya ku niha şoreş gihiştiye dev derencamên ku gihiştiye de çi bi serket dide me heşt salên borî de şoreşê çi bi dest ê xist? Berî ku tu bersiva vê pirsê bidê çawa şoreşê navçeyên Kurdistanî li xwe girtin wî demî aliyên Kurdî helwêsta wa çi bû bi çi rengî tevlî şoreşê bûn? Yanî xelk derneketin şoreşê û kolanê Cadê Qamişlo û û Dêra Zorê û Der'a û Helebê û Şamê ji xwe sewre rîfî bû em bê yanî şoreşek gundayî bû. Bêtir şoreş rîfî bû. Ewla wêna dê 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 daketin bajara lê ne ew bûê yanî ne li Şamê teqiya ne li Hebê li Helebê teqiya ji loma Beşarê mucrim mayî heyan. Ema ji ber ku yanî miletê Sûrî kêmgato ma heya xelk daketin na ne wilo bû yanî xebera mêvanê te yî xel ev şoreş tim û tim şoreşê civakî nin. Ê şoreşê siyasî çi nin? Yanî halak îctîmaî xelk nema îdare dikin nema dihemilînin halak îqtîsadî ye halak emnî. Derdikevin kolana û dawa texyîrê dikirin. Di şoreşa Sûrî de ewla em derketin îhtîcacat bû. Ebeden ne sewra bû. Dê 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 bi sê çar meha ji niv re şîara Şe'b yurîd isqat nizam hatî hildan. Ne di cî de ev şîar hatî hildan pêşî îhtîcacat bû. Em wek Kurd çi ji me re lazim bû? Ji mir pir muhim bû, girîng bû îro jî Beşar el Esed biqeli'e gelkî ji Kurdar baş e. Heya ev teres layê teresa li ser hukum be wê Sûrî di vî halî de be Baş e ebeden. mamoste Ehmed pirsek di vir de heye. Dema ku li Tûnisê dest pê kir rijêm serokê Tûnisê ango rijêma yê bi kamilî hate guhartin, Misirê herweha li Yemenê Sûrî ji ber çi halo dirêj kir û heta weke niha nikarîbûn rijêma Esed biguharin. Çi girîngî ango di Sûriyê weke stratejî çi girîngiyayê hebû te heta ku welatên navdewletî bi vî awayî hatine ser hêlê û berevanî di ber de kirin? Me em ez ê giyaba me wêna min ê xweşik şîrove kiriba çima ê me di di wê di wê zimberekê de eliqî û çima ê din zû xelas bûn. Li Tûnisê xwezî wek Tûnisê Beşaro bimeşiya. Yanî li Tûnisê bine wan întîxabatê dîmokratî çê piçikî birçîbûn hebes lê întîxabatê dîmokratî çêbûn. Yanî xelk zanibe dengê xwe din kê û bi ra digê wîna ew ê gi dengê xwe dayê. Dê li ba me ne wilo yî. Li ba me hurriyat çêbûye. A xebera ser Facebookê ji nîzam ir bid. Bes ma dîmokratiyet çêbûyî? Na û çê nabe heya Beşar el Esed li ser hukum be. Kî reîsê Sûrî ba? Kî biba reîsê Sûrî di vê şoreşê bes nebiba çekdarî wê gelekî baş ba. Rejîm şoreş xist qorzîkê di tê di bi ser ket. Wextê te kir çekdarî tê eqa dinya û alemê li şoreşa xwe bicivînî tê bê bi irhabî ne. Çima bû irhabî çima bû terorîst bûn. Yanî em gunhê em gunhê me wek kurd jî tê di heye em em tevlî şoreşê nebûn. Ev yek. A didwa rejîm berê xwe neda xelkên kêm yanî eqeliyat. Ne ji şêx xwe ji elewiya anî, ne ji fila anî û ne ji dirziya anî û ne ji kurda anî. Berî wî û sinek yanî serî wî û sinek tenê ket zikê hevdû di. Wê çaxê bû sewrak mezhebî ji ber xwe vî yanî. Lê wextê ku kurd tê di beşdar bana û dirzî tê di beşdar bana û elewî tê di beşdar bana wê şoreşek şe'bî ba wê wecî teqya ba wê zû jî bimeşiya. Lê sedemê yekem heger Şama şeş milyon însan 80 sedî daketa cehda jî yanî nêzîka 150,000 însan daketa cehdê wê Beşar el Esed bimeşiya wê rejîmik hatiba çilo maba wê ji Beşar el Esed çêtir ba. Beşar el Esed xwe çilo hişt. Rûsya nema leheqî bi Lîbya. Leheqî ba nedihişt Muamer el Qezafî her zilamî yî bû. Fel lê kirin Ewropiya û Emerîkiya û nefta wê jî ji xwe re birin piştî gi meşandin Muamer el Qezafî. Hatin û giyan bi Beşar el Esed vê ji ber du hilfkî de yî. Ew hilfê hanê Beşar el Esed di hilfê Rûsa de yî, hilfê Brêks de yî û e. Ew hilfa hanê jî li hember wê hilfek du neheyî, hilfa NATO heye, hilfa Sunne. Rûsya û Amerîka di baweriya min de di bin tawlê digiyan hevdu xwestin ke vê şoreşê gelekî emrê wê dirêj bikin û sîra tê di nesekinan. Di hilfa a Rûsî de kî û kî nin? Sîn e, Rûsya ye, Îran e, Sûrî ye, Hizballah e, yanî gelek in di vê hilfê de. Ev ê gi ketinê de û dest dikin şerê Sunne dikin. Sunne jî kî ne hilfa wa? Amerîka ye, Siûdiye ye, Qeter e, Tirkî ye û hinek ji dewletê Ewropî nin. Ev sîra li ser erda erebî çêbûye. Belê. Yanî a muhim çi ye? Ge em karibin dîrokê vegerînin. Ev şoreşê gi teqiyan jêr bên buhara ereba sewrat el erebî ye. Sewratê erebî berî wêna gi biteqib sed salî teqiya lê giya ku. Yanî xelk rabûn berra Osmaniya dan, navê wa bûn dewlet Tirkiye, kî hat ser dilê wa di rûnişt Ferensa û Brîtanya. Ji xwe li bi namûsê Sûriya biner çûn Tirk anî xistin Efrînê û Idlib di. Ên ji xwe li wa biner. Yanî mixabin zalimê ku hukum dikir Sûrî ê ku di wecî wî teqiya ê zalim cê çêtir derket. Te dîtî kes muhtela tîne erdê xwe Baş e Sûriya wilo mamoste kir. Ehmed zê dubare bigirime cem te. Mamoste Nasredîn, bi nerîna te heta niha wek heta weke îro şoreşa Sûriyê li ser heman rêbaza xwe û armancên xwe maye û berdewamî pê daye yan jî ji rêya şoreşê dûr ketiye? Ê me ez dibe hîna ser riya xwe ye. Şoreş rokê û di dua wek rejîmik. Wek a Be'es ev ev 40 sal bi destê Hisên li ser vî miletî bi deh roja û deh sala xelas nabe. Miletik go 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 bêhna wî nediçû nedihat. Go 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 bi destê Hisên ew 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 dixistin zindana ew dişewitandin. Ê me ez dibê şoreş dimeşe. Kesê Taifî jî kar dike, kesê diz û bêbext jî bi ser tê di wecihê wê disekine, ji hezarê pirsgirêka tê. Bes tev li wilo jî timî me rol aliyê nîvê qedeha tije binere. Belê. Yanî ev ê me ez wek Nisredîn Ehmê ez dibim wek îro destpêka şoreşa Sûrî bû berî heşt sala çend xort ser tilîka dihat jimartin belkî deh 15 xort tune bûn. Wa deh 15 xortê han karîbûn di babê Emerîkî û ê Tirka û ê Îranê û ê Ewropiya û dinyayê tevî li hev xîne. Wa çend xorta karîbû bişta go leşkerê Kurda çêbibin. Wa çend xorta karîbû bişta go tevgera Kurdî bigê Cûnêvê. Wa xorta hişt go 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 qenata ark çêbibe. Wa wa ez temaz te wa xorta hişt go pirsgirêka Kurdî ji Qamişlo û Kobanê û Efrînê di Ewropa re derkeve. Ez dibê şoreşa Sûrî ê me el cem me bi ser ket û ê bêhtir jê fêde kirine heta ana ew Kurd in wê pirsgirêk hebin tiştekî normal e wê rojê bên wê baştir be wê başbûn tune bi li Sûrî got rejîma nîzama Sûrî û û Ez naxwazim gotina wila ê û ê pêv girêdayî zilamê wî gol ser xaka Sûrî bin. Belê. Şoreşa Sûrî hîna maye û şoreşik siyasî ye ne civakî ye. Milet dixwaze dewletik Sûrî ji bo tevayî Sûriya welatekî demokratî, berlemanî be, medenî be. Şoreşa Sûrî hîna jiyan e, hîna bêhna wê dirûtê, hîna xwîn di damarê wê nade, wek baş dirûtê. Ême ez wilo vinerîna min, ême ez di wê hêviyê de me. Baş. Mamoste Arif, şoreşa Sûriyê di çi qonaxê de ye û ew qonaxa ku niha tê de Gelo qonaxeke bihêz e yan jî qonaxeke lawaz e? Tebî wek mêvanê te jî gotin şoreş her şoreşa wek Sûriyê, wek miletê Sûriyê, wek dijî rejîmek wek Sûriyê dibixwe behsa Tûnisê û Misrê her bajarkê rengekî miletê wê heye û rejîma wê jî heye. Lê şoreşa Sûriyê gor mewqeyê Sûriyê stratejî, gor wed'ê miletê Sûriyê Tawaîf tê hene, erqîye tê hene, zanî. Şoreşa Sûriyê hîro di qonaxekê qonaxek tarî de ye. Belê. Çimkî destpêka xort derketine cadê şoreşa Sûriyê bi ser ket. Ew dîwarê hesin, ew ê rejîmê çêkiribû ki nikarîn li beramberî wê xortina werin bi guftûgû biaxivin. Sîleh dest xwe kirin li hember wê xortina sikinîn. Xort jî destvala bûn. Wê hingê şoreş bi ser ket. Belê. Ana tirsa merakizê li qerar wê alîkariya rejîmê dikin ji serhildana miletê Sûriyê. Wê tirsa wan ino mesalihê xwe Sûriyê têk biçin. Eger miletek ji bin vê sêterê bi derkeve ku Sûriyê ava bê wek Sûrî hene. Tirsa wan ji pêşeroja Sûriyeyê baş re hêştin şoreşa Sûriyê û hala Sûriyê am têkeve qonax tarî. Baş. Mamoste Ehmed dawîn pirsyar bes bi kurtî bersiva min bide, pêşeroja şoreşa Sûriyê çi ye, tarî ye an tê geşbînî yan wê bigihê armancên xwe yê ku li ser hatî avakirin? Bi kurtî. Mixabin yanî wê Beşar el Esed bimîne. Yanî camêr ne camêr ji xwe, xwe debirandî bi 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 mihwerê xwe rû zû bi zû nare. Yanî ya divê Botîn here bi Sewrakê heya Beşaro bi qeli'e yan divê Xaminî bi Sewrakê here û zehmet in ev va hevgirtî. Ev mihwerê hanê wek wek hevîr hevgirtî ne. Lê mihwerê din wek qûmê ne hev nagirin, mihwerê sine hevdû nagirin. Em jî perça wek Kurd perçak di nav mihwerê sine û perçak di nav mihwerê Pêşeroja şoreşê mamoste Ehmed, pêşeroja şoreşê. Pêşeroja wê na tarî mixabin. Yanî dîsiz dibêjim divê ya Botîn û Xamin î herê ya na Beşar wê bimîne. Heya bimîne wê halê Sûrî ev hal be. Baş e, gelek spas ji bo mamoste Ehmedê Mûsê şirovekarê siyasî û gelek spas ji bo Nesreddîn Ehmê çalakvanê siyasî û mamoste Eref Hebeş çalakvanê siyasî ku li gel min bûn.